Şare, hûn bi xêr hatin rûpela Nomad Kurd. Îro ez dixwazim li ser rêhatinên Amerîka bisekinim. Min lêkolînî ser li 10 rêhatinên Amerîka kirin. Ez dixwazim bi ava parve bikim ku belkî yek ji wan rêgî ji wan şare baş bikim hîn serê li vîzê Amerîka din û werin Amerîka. Pêşa her tiştî hegî hîn bixwazin bên Amerîka divê hîn armanca hatina xwe Amerîka eşkere bike ku goreyê wê hîn serî li vîzekê bidin. Hîn bibînin kîjan vîze şare baş e û de hîn serî li wê vîzê. Heke hîn bixwazin Amerîka bigerin û bibînin vîzaya herî baş ya gerokan e ya vîza turîst e. Ji vê re dibêjin vîzaya B. Ji bo gerokan tê dayînê, ji bo mirovê bixwazin bi Amerîka bigerin, bibînin û wergerin welatê xwe ji we re tê dayîn. Bi girseyî bi 10 salan ev vîze tê dayîn lê hîn nika 10 sala ser hevdu li Amerîka bisekinî. Herî zêde hûn dikarin 180 roja bi ser hevdu bînin Amerîka û ji paşê wergerin welatê xwe. Lê dehan caran hîn dikarîn herin werin belkî 20 carê jî hîn dikarîn 10 sala de werin herin. Pêşa wê de çi bandor tune. Vîzeya turîsta du beşê wê hene dixwazim ser wê biaxivim. Wan du beşa jê re dibêjin B1 and B2. Nava xwe de dibe du beş. Vîzeya B1, B2. Vîzeya B1 çi ye? B1 hegîn ji bo karmendiyekê, bîznesekê û hevdîtinên ticarî an ji bo ticaretê ticaretekê hîn bixwazin werin Amerîka ji wê re vîza B1 didine. Ya vîza B2 heye, ya duyem vîza 2 ye. Vîza 2 ji bo ku hîn hegîn bixwazin bên Amerîka bigerin, bibînin, seyahat bikin, hevdîtinên malbatî bikin, hûn dikarîn serî vê vîzê bidin, vîza B2. An jî xwedê nekî hegî nexweşekî ew hebe, an jî xwe xwe nexweş bin, hûn bixwazin ku ji bo tedaviyê werin Amerîka, hûn dikarîn serî li vîza B2 bidin. Vîza B2 dikarî ji bo tedaviyê jî bê standin. Belê ez dixwazim piştî vîzaya turîzmê ez dikarim li ser dixwazim ser vîzaya karmendiyê bisekinim. Jê re dibêjin vîzaya E. Ji bo karmenda tê dayîne vîze. Hegî bixwazim hegî mirovek bixwaze were Amerîka ticaretekê bike, karekê dest pê bike, an jî karekê dewr bistîne, an jî bibe ortayê karekê dikarin serî vîza B bide. Vîza E jî di nava xwe dibe sê beş. E1 heye, E2 heye, EB5 heye. E1 çi ye? Heger hûn bixwazin werin Amerîka şirketekê ava bikin, kampanyekê ava bikin, karekê dewr bistînin an jî bibin ortayê karekê hûn dikarin sera vîza E bidin. E1 bidin. Vîza E2 çi ye? Vîza E2 divê herî kêm hûn li ser 100,000 dolarî re karekê li Amerîka bikin. Bibin ortayê kampanyekê, şirketekê, karekê dewr bistînin an jî karekê ji binî de ava bikin. Ji bilî vê jî divê hîn nîşan bidin ku pere we têra jiyana hewa li Amerîka ew têra masrafê hewa dikin, divê hîn vê jî nîşan bidin. Vê jî dixwazin. Vîza EB5 heye, ji ew jî vîza karmendî ye. Ev vîza rastî bala me dikêşe ku mirovê bikare ser milyonek dolar re karekê li Amerîka bike, ticaretekê li Amerîka bike, karekê ava bike, an bibe ortaxê karekê, an jî ji karekê ji bibe ji binî ve nû ve ava bikin, dikarin ser îza EB5 bidin. Ev vîze piştî vê vîzê hege hewa îza EB5 heye, hûn dikarîn serî li Green Cardê bidin. Green Card çi ye? Green Card ew e ku mafê rûniştinê, mafê kar li Amerîka dide hewa. Piştî Green Cardê hûn dikarîn 5 sala de hîn dikarîn serî hemwelatiya Amerîka bidin. Hemwelatiya Amerîka piştî 5 sala şewra tê de hîn dikarîn serî bidin bibin hemwelatiya Amerîka. Di eynî wextê de jî malbata hewa, zarokên hewa, hevjîna hewa, hevjînê hewa dikarin serî li vê vîzê bidin bi hewa re. Piştî hingê jî ew jî dikarin Green Cardê hildin û piştî hingê jî dikarin bibin hemwelatiya Amerîka. Bi vê vîzeyê de dikarim tiştek dibînim ziman, rastî balkêş e, ne hewce hewa zanîngehek qedan dibe. Xwendekarî ne pêwîst e. Xwendekarî ji bo vîza ticaretê î ne pêwîst e. Ne pêwîst e hewa zanîngehekê dibistanek xwendibe. Piştî vîza ticaretê ez dixwazim niha li ser hin vîzeyên demkî hene. Amerîkan her sal kêmasiyê xwe yên karkera bi rêya vîzeyan çareser dike. Salê sedan hezar mirov tên Amerîka kar dikin wergerin welatê xwe. Henî ji ev vîzeyên gelê ji wan vîzên demkî ne, yê demsalî ne. Ev mirov tên dişixulin, dixebitin û wergerin welatê xwe. Yek ji wan ya pêşiya dixwazim li ser bisekinim vîzeya H1B ye. Vîzeya H1B çi ye? Eger hîn mijarekê de pispor bin û bixwazin ku pisporiyên xwe yên teorîk û pratîk li Amerîka kar bînin, hûn dikarin li ser vê vîzeya H1B bidin. Belkî hûn mesela xwende akademîsyenekê zanîngehekê bin an jî tiştekê teknolojî de hewa baş bi kar anibin. Hûn mesela mijarekê de pispor in. Hûn dixwazin li Amerîka fikrên xwe wa pisporiyên xwe teorîk û pratîk bînî kar bînî, hûn dikarin li ser vê vîzeya H1B bidin. Vîzeya H1B2 salê nêzîkî 85,000 mirov li Amerîka kar dikin. Bi vê vîzeyê bi vê vîzeyê heta sê sala tê dirêjkirin ku hûn dikarin kar bikin. Carna jî hine mirov bi vîzeya F1, vîza xwendekariyê li Amerîka dixwînin, piştî hingî vîzeya xwe verdigerin vîzeya H1B. Bi vê vîzê heta sê sala jî dikarin kar bikin. Piştî hingê jî hin carna kampanya ew şirketê hewa şehare dikarin serî green cardê bidin. Hûn dikarin bibin xwedî green card bi vîzeya H1B. Bi vîzeya H1B zarokên hewa, hevjîna hewa, hevjîna hewa, malbata hewa jî dikare vîzê gel hewa re bistînin lê mafê hewa yê kar tune. Ew jî gel hewa re dikarin Amerîka bijîn û zarokê hewa dikarin herin dibistanên Amerîka. Bi vê vîzê jî piştî hewa green card stand malbata hewa jî dikare li ser hewa green cardê bistînin û mafê rûniştinê li Amerîka bistînin. Niha ez dixwazim li ser vîzeyeke duya demkî bisekinim. Vîza H2B dibêjînim. Rastî ev vîze gelek bala min dikêşe çunku ne hewce ye ku hewa xwendekariya zanîngehî kirbit. Ne hewce ew e zanîngehek unîversîtekê qedandin. Dîplomekî ya dibistana lîsê ew hebit bes e ji vê re. Vîza H2B çi ye? Wek me serî gotî Amerîka bi sedan hezaran mirovan bi vîzeyan tîne Amerîka ku ji bo kar û kêmasiya xwe yê karkerî çareser bike. Yek ji wan jî H2B ye. Her sal bi dehan hezaran mirov bi vê vîzeyê tên Amerîka wek me gotî. Cara ewil vîzeya H2B bo 10 mehan didin. Ji hûn 10 mehan dikarin bixebitin ji paşê vergerin welatê xwe. Lê hegî hûn bixwazin heta sê salan jî hûn dikarî dirêj bikin vê vîzê. Ev vîze tê dirêjkirin heta sê salan jî. Ji bo vî şertên vê vîzê çi ne? Divê emrê he nêvbera 18 û 40 saliyê de bin. Divê herî kêm hewa lîseyekê qedandibin û piştî wê jî divê îngilîziya he bi asta navîn de bin. Hûn xwe bikarî bînê ziman, bikarin biaxivin îngilîzî bi asta navîn de. Şertê vê ev in. Û divê jî hîn şirketekî ya Amerîka, kampaniyekî Amerîka şewer daxwazname bişîne ku hîn hîn herin wê dê kar bikin û vergerin welatê xwe. Ne hewce ew e zanîngehekî qedandibe. Pêwîstiya zanîngehê tune ye. Mirovên bi vîzeya H2B tên bi Amerîka bi karên xizmetî dikin. Kazên îşte bi lifeguard in, garsonî ne, komî ne, restoranê de, otelan de kar dikin. Bi vê vîzeyê yên tên mesela lifeguard lifeguardî jî dikin. Lifeguard ya nizam kurdî çi ye lê Hegî mirovekî ber avê bixeniqe, avjenê de bixeniqe hîn bi xilas dikin, ji we re dibêjin lifeguard. Ez nizanim îngilîzî kurdîya wê çi ye. Bi vê vîzeyê jî zarok û malbata hewe dikarin gel hewe re werin Amerîka lê mafê we yê kar tune lê di lê zarokê hewe dikarin Amerîka herin dibistanê. Piştî vîzeya H2B ez niha dixwazim li ser vîzeyekê gelek girîng bisekinim ji bo xwendekarên zanîngeha, unîversîte. Vîzeya Work and Travel, dibêjin programa Work and Travel. Bi sala 1960 dest pê kiriye heta niha jî Her sal nêzîkî 100,000 xwendekar tên Amerîka kar dikin û werdigerin welatê xwe. Vîza Work and Travel çi ye? Vîzeyeke ku hegî hîn zanîngehekê çar salî de xwendibin û ortalama we ser du duê re be. Hûn dikarîn serî vîzeya xwe Work and Travel bidin, werin Amerîka bo demekê 3 û 4 meha de hîn bixebitin, bigerin, bibînin û vergerin welatê xwe. Ev vîze ew e. Bi her sal nêzîkî 100,000 xwendekar bi vê vîzeyê tên Amerîka. Bi şertê vîza Work and Travel çi ye? Şertê vîza Work and Travel divê herî kêm hîn zanîngehekî de çar salî de bixwînin. Ortalama we divê ser du duê re bin. Carna jî ortalama we bin du duê be jî hîn dikarî bistînin lê îhtîmalê wê rastî kêm e. Û carna jî mirovên xwendekarên di unîversîteyê du salî de jî dikarîn serî lê bidin. Serî lê didin lê îhtîmala wê kêm e. Îhtîmalê wê kêm e ku vîze bistînin. Divê ortalama we ser du duê re be. Divê hewe herî kêm hîn unîversîteyekê çar salî de bixwînî. Divê îngilîziya hev di asta navîn de bit, intermediate, hîn xwe bikarî îngilîzî bînî ziman. Û hegî hûn rê û rêbarê wê nezanî jî work and travelê, hûn dikarin serî ajanteyekê bidin. An jî hegî hûn gelek bixwazin, dixwazin hîntir bibin, hûn dikarî binî binivîsin ez dikarim şewe re bersiv bidim an jî vîdeoyekê di li ser vê mijarê bikim. Rastî ev tişt tiştek dî min hîn bêjî ku hegî min vir vîza xwe work and travel stan, ez ê çi karî bikim li Amerîka. Vîzê ji mirovên xwendekarên bi vê vîzeyê tên Amerîka, Karên lifeguardê dikin, garsonî dikin, komî dikin, otela de dixebitin, fast food de dixebitin. Lifeguard eniza çi ye? Lifeguard kurdî dibêjin bêjin mirovekî ber xeneqandin be avê de, hîn dikarî wî xilas bikî, ji we re dibêjin lifeguard. Rastî vîza work and travel J1 jiyana min de cihek girîngî wê heye. Ez jî bi vê vîzê cara ewil hatim Amerîka û me Amerîka dît, min sîstema wê hez kir û min biryar da li vê de bijîm. Vîza work and travel rastî ez pêşniyarê xwendekarên zanîngeha dikim. Çima ez pêşniyarê we dikim? Çunku rêya kê herî erzan e ku xwendekarek were Amerîka bibîne, bigere û eynî demî de jî bi ji xwe re bişixule, bixebite, pereyê xwe xerc kê qezenc bike û heta zêdetir jî canan qezenc bike ku vergere welatê xwe û îngilîziya xwe pêş de bibit, çand û sîstema Amerîka hîn bibit. Heta çanda xwendekarên welatên dî jî hîn dibin. Hevalîtiyên xwendekarên dî re jî pêk bînin. Yên ji deverên dinyayê, ji yên Ewropa hatin, ji Latîn Amerîka hatin yan jî ji deverên din ên din hatin, karî hevalîtiya jî pêk bînin. Piştî vîza xwe Work and Travelê dixwazim li ser vîzeyekî din bisekinim. Ev jî vîza xwendekariyê ye. Ev vîze sadece ji bo vîza xwendekariyê ye. Ji bo tu bo xwendekariyê tu werî Amerîka ji bo xwendinê. Jê re dibêjin vîze F1 student visa. Ev student visa ji bo kê tê xwendin? Mirovekî bixwaze li Amerîka lîsê bixwîne, dibistana zimanê bixwîne, zanîngehekê de bixwîne, unîversîtekê de bixwîne, kolejekê de bixwîne, bi konservatuarekê de bixwîne an jî dibistanekê yê olî de bixwîne, ruhban bijîne yanî dînî an jî dibistanek taybetî de bixwîne ku dikarin serî li vê vîzê bidin. Em bi vê vîzê dikarin li Amerîka bisekinin û bixwînin. Lê rastî mafê mirovên bi vê vîzê hatine Amerîkayê mafê kar tune ye. Lê carna hinek kampûs, hinek zanîngeh mafê kar didin xwendekarên xwe ku hefteyê 20 saeta nava kampûsê de kar bikin. Nava kampûsê de dikarin 20 saeta kar bikin. Lê ne zêde tê dîtin. Lê mafê xebatê vê bi vê vîza F1ê tune ye. Bi vîza F1 rastî rêyekê dirêj e ku divê hîn nîşan bidin ku derfetê ew e têra hewa û xwendina hewa li Amerîka dike. Divê hîn vê nîşan bidê. Carna hegî derfetê we têra we nekin û yek dikare şare bibe sponsor. Hegî sponsorek hewa hebe bêje ku ez ê ji vî mirovî re, vî xwendekarî re ke bibim sponsor wêre Amerîka bixwîne mesrefê wî hemiyê ez ê bidim. Mesrefê wî yê xwendinê, mesrefê wî yê jiyana wî ya li wê dê ez ê bidim. Hegî wê nîşan bidin hingî rehetî hîn dikarîn vê vîzeyê jî bistînin. Piştî wê niha piştî vîze F1 ê dixwazim behsa vîzeyeke di bikim. Ez kurt kurt dixwazim ser va vîzeya bistînim. Vîzeya I. Ev ji bo vîzeya ev vîze ji bo însanê mirovên medyayê de, çapameniyê de, çapxaneyê de, fîlm, radyo va va beşa de kar dikin dikarin serî vê vîzê bidin. Bi vê vîzê dikarin werin Amerîka. Hegî hîn çapemeniyê de karker bin û qerta wa çapemenî hebe hûn dikarin bi vê qertê li serî vîzeya Amerîka bidin û carna jî saziyê hewegî bixwaze dikare ew li ser navê saziyê rêke Amerîka hûn bi vê ser navê saziyê jî dikarin li serî vîzeya Amerîka bidin jê re dibêjin vîzeya I. Niha vîzeya O, vîzeya O çi ye? Vîzeya ku ji bo mirovên Mijareke te, mijarekê perwerdeyî, hunerî, ticaret, zanistî de jêhatiyên serkeftî anibin holê dikarin bi vê vîzê werin Amerîka. Yanî divê zanistî de, hunerî de, ticaretê de û wek van beşa ew tiştekê serkeftî anibe holê him dikarin bi vê serî li vîza Amerîka bidin werin Amerîka. Jê re dibêjin vîza O. Vîzeyek din dixwazim niha behsê bikim. Ew vîze çi ye? Ji bo vîza H2A H2A çi ye? Ji bo mirovê ku ziraetê de bixwazin bixebitin an ji bo konferanseke ziraetê dikarin werin Amerîka dikarin serî vîzê bidin. Rastî wextê me têra bi hemî vîzeyan nake lê ev çend min vîzeyên herî zêde tên zanîn min xwest ku ez behsa va bikim va 10 vîzeya behsa 10 vîzeya bikim. 10 rêyên hatina Amerîka ne ev. Niha hîn bêjin ku temam em armanca xwe eşkere kir. Ez dixwazim bi vê vîzê herim Amerîka. Ka çi belge ji me re pêwîst in? Yê herî pêwîst divê fotokopiya nasnama xwe yên amade bikin. Di fotravê hewayê biyometrîk pişta wa spî divê hebin. Divê pasaporta we ji herî kêm ji bo şeş meha hebin. Piştî vê jî di goreyê vîza hîn serî lê didin. Goreyê armanca xwe forma wê vîzeyê hîn bi îngilîzî dagirin. Ji bo vîzeyê ku şansa xwe vîzeyê hîn hilgirîn hîn dikarin çi bikin? Rastî Amerîka vîzê ji bo hemî vîza jî vê dixwaze. Bêje em vîze didin te, here, bibîne, bigere, armanca xwe bîne cih û vergere. Em vê jî nîşanê me bide ka tê çima bivergerî. Bi belge hin karî nîşan bidî nê çima vergerî. Hin bêje ku îşte xaniyê min li vê rê heye, mala min li vê rê heye, erdê min li vê dê heye, mal û milkê min li vê rê heye. Hin bi tapuwa dikarî nîşan bidin ku çima hînê wergerîn welatê xwe. Belkî erebegê ser navê hewa bid, erebegê ruhseta wê hîn dikarî nîşan bidin. Perê hewayê hesabê banqê hewa de hîn nîşan bidin ku bêje a perê min jî vê dê ye û malê min jî heye, milkê min jî heye. Ez namînim Amerîka, ez ê vergerim. Hin divê belgeya va nîşan bidin. Û piştî belgeyan jî cara hîn çûyê hevdîtinê, bi hevdîtina interviewê dibêjinê, hevdîtina ji bo vîzê. Divê rastî hîn bi ziman jî va bînî baş baş bînî ziman ku hûn ê namîne Amerîka, hîn ê vergerî. Çimku pirsê we yê herî dibêjin tê çima herî Amerîka û armanca te çi ye? Divê vê tu vê baş bînî ziman û piştî hingê bêjî ku tu dixwazî li Amerîka bimînî an namînî. Dixwazin ku bizanin tê li Amerîka bimînî an namînî. Piştî hingê jî hûn ê pirsek dî jî bêjin ku hûn ê li ku de bixebitin, hûn ê çi bikin. Pirsa vê dikin, dixwazin hûn ê çi bikin, dixwazin bizanin hûn ê çi bikin, çi nakin. Pirsek dî jî dikin, bêjin nasê ew li Amerîka heye an tune. Ez bawer im nasê ew ne bi çêtir e şewer e. Çimku dizanin hegî nasekî ew lê de hûn belkî hûn herîn ba nasê xwe hêdî ne vergerîn. Ji ber hindê nasê ew ne bi çêtir e li Amerîka. Piştî van hemî tişta rastî Vîza goreyê min ya herî baş bo xwendekar ez bêjim vîzaya work and travel e. Vîza work and travel xwendekar tên Amerîka dixebitin, pere qezenc dikin, sîstema Amerîka hîn dibin, îngilîziya xwe pêş de dibin, hevalîtiyê nû ji xwe re ava dikin, fikr û ramanê xwe diguhurin. Bi rêyekê erzantir e ji hemî vîza. Ji ber hindê ku vîza herî baş bo xwendekarên unîversîtê vîzeya Work and Travel e. Ew ez ji bi vê vîzeyê hatime ji ber hindê ku rê û rêbarên wê jî ez zanim. Hegî pêwîst bi hîn dikarî li binî binivîsîn, ez dikarim bersiva we bidim. Hegî gelek gelek pêwîst bit, gelek hîn dixwazî hîntir bibin, hîn dikarî pirs bikîn, ez dikarim vîdeoyek dî ser vê Work and Travelê, programa Work and Travelê vîzeya J1 çêkim. Ji bilî vê ez dixwazim behsa tiştekê dî bikim. Rastî me vîzeyên min behsê kên ji bo hemû Kurdên Bakur dijîn ji we re rêyên baş in ku li bên Amerîka. Lê ji hinek ji wan ji bo Kurdên Başûr li hemwelatiyên Başûr jî baş hene vê dê. Vîzeya geroka, vîzeya turîst ya B1, B2. Heke hûn bixwazin bê Amerîka bigerin, bibînin, hûn dikarin ser vê vîzeyê bidin. An jî hûn bixwazin ku ji bo maf bo ji bo ticaretê tiştekê bifikirin, hevdîtinan bikin, hûn dikarin werin Amerîka bi vê vîzeya B1, B2. An jî xwedê neke nexweşî giya we be ji bo tedawiyê hûn dikarin bi vîza B2 werin Amerîka. Ji bilî vê jî bo xwendekarên Başûr mixabin programa Work and Travel tune. Lê programa F1 heye ya vîzeya xwendekariyê heye, vîzeya F1 heye. Hûn dikarin bi vîzeya xwendekariyê werin Amerîka bixwînin. Piştî hingê hûn bixwazin dikarin vîzeya xwe wergerin, guherin, biguherînin to vîza H1B. H1B ku hûn bi li Amerîka heta sê sala dikarin bixebitin. Ji bo ji başûrî Kurdên başûrî hemwelatiyên başûrî jî vîzekê din heye ya herî ez bixwazim ku bêjim ku ewa ne hewce ye ku hûn xwendekarê zanîngehekê bî. Ew vîzeyekî ya H2B ye. Hûn dikarin li serî li vê vîzeyê jî bidin werin Amerîka kar bikin vegerin welatê xwe. Bi vîzeya H2B divê hûn şirketekê, kampanyayekê li Amerîka peyda bikin ku ji hewe re daxwaznameyê bişîne ku bi vê daxwaznameyê hûn dikarî serî vîzeya H2B bidî. Zor spas ji bo seyrekirina we. Hegî pirsê we hebin, tiştê we baş fêm nekirî hûn dikarî li binî binivîsin ez dikar ez ê bersiva we bidim. An jî hegî gelek pêwîst be şewere ez dikarim vîdeoyekê nû çêkim li ser van cida cida li ser berfirayên ser va vîzeya çêkim. Pirsên hewe hebin. Ew hegî hûn ne abone qenala me min ji kerema xwe re dikarîn bibin abone qenala me ku hûn bizanin Kurdên Amerîka çawa dijîn. Bimînin xweşiyê de xatirê ew e. Dem baş.